Şevîn Mihemed Rêveberiya Kantona Qamişlo ya Komîta Aboriya Jin ya Kongra Star. Aha lê ji şoreşê her tişt mabû sifir. Ew gelek me zehmetî kişandin lê ji berî salkê hinek derfet çêbûn, hinek her tişt yanî me karîbû em peyda bikin û hasil bikin. Destpêkê me ji werşê dest pê kir. Belkî hinekî wek di Rojava de jin karê mobîlya yanî kar nanîbûn wek jin lê hinek zilam wek vê vî karî birabûn wek werş di hundirê werşê de lê bi navê aboriya jin li vê derê piştre ji ber ev proje jî ji ber çiqesî me dîraset kir îhtiyacê milet gelekî bi wek mobîlya hebûn. Heger wek wek bêjin xwînek nava bi odê razanê bi mitbix bi gelek îhtiyacê wan bi van tişta hebûn. Hem ji alîkê di ji ber buhabûna dolar û sûkê û ticar tenê jê em ne ji ne bes em wek ticaretê hazir bînin û hazir bifiroşin. Tenê me xwest em tişkê em çêkin tiştekî ku baş be. Yanî tiştê ticarî belkî hene wek mobîlya rojava tînin, tiştê ticaretê hazir ji derve tînin. Dibe sarekê wiha bijî û dibe di sala jî nemîne yanî ew tişt xerab be. Bes em wek abirya jin hemû tişt me xwest em li vê dekê din çêkirin ji bo hûn milet jê îstîfade bike û em jî Îstîfade çawa em wê berhemê wê em bi rojakê din dema pêş de çêkin him ji bo em mecalê derî li ber gelek jina vekin werin kar bikin û him jî ew îstîfade vedigere yanî wek meselen karmendê cem me kar dikin em ji wa yanî berhemê ku em distînin em meselen em heqdestê wan keda wan jî em didin wan û wekî dijî tiştê zêde jî em hazirtiyê pê projeyê dema pêş de dikin. Bi rastî ev proje gelekî serkeftî derket yanî milet gelekî jê ev jê razî ne ji kar ji ber qumaş ê herî baş bû, dar ê herî baş bû ji ber wê talebatê milet gelekî ser çêbû. Rabû ji ber wê me manet me lê zêde kir. Mana ji bo her kes tiştên hazir hene diecibînin bê ku bêjin û wekî di jî yanî her hinek û nerînek wan heye hinek telebiyat hene. Wextê dibin telebiyat em vedigerin car di werşê ji wan hazir dikin çê dikin didin wan. Rastî îqbala jin me got wextê me dest pê kir me zehmetî gelekî kişandin belkî tiştên kêm bûn. Me nikarî wek talebatê miletê em cî bînin lê dema pêş dê gelek gelek berhem yanî gelek nav dengê xwe. Ji ber me dît proje gelekî bi ser ket ji ber wê me hewl da em firekî li Hesekê em vekin û firekî li Girkêlegê em vekin. Gelek ew proje ji bo kar û xebat em wek aboriya jin ji xwe em ji deriyê sînaî de ji deriyê zîraî de ji deriyê Ticaretê ji heme yanî deriya em projeyê xwe dest pê dikin gelek proje jî serkeftî derketin wek me got ev jî yek jê mobîlya bû. Ji ber wê bes tenê ev ana firakî me li Qamişlo heye. Em hewl didin ku em firakî li Girkêlekê û firakî li Hesekê vekin û wekî din jî projeyê din jî gelek ew jî me em dîrase dikin ku em dema pêş de em wan proja bicihînin.